Dabeşnekirina gaza spî û bilindbûna bihayê wê di bazarî de, hevwelatiyên Dihokê neçar kirîne penayê bo birîna daran bibin. Ev ê çendê jî ziyanên mezin gihandîne jîngehê û daristanên deverê metirsiya şinavçûnê li ser e. Her çend di niha de prosa dabeşkirina gaza spî li deverên çiyayî dest pê kiriye, belê nahête zanîn dê çend xelk jê mifadar bît. Her wisa diyar nîne dê kengî gehîte navenda bajêran. Dabeşkirina 200 lîtrên gazê bi kualitiyeka nizm pêtiviya xelkî dabîn naket. Ji ber ku di salên berî qeyranê de hevwelatiyan salane du ta sê birmîlên gazê werdigirtin. Ev ê por wergirtî newergirtî li ser wê rêja gaza spî dimînîtin ew a têtin. Li deverê çiyayî gelek devera por jî wergirtî û ev sale jî me dabeş kir. Li qonaxa bihêtin piştî ev deverê dewrûberê di bajêr re xilas bin dihêne di nav bajêr re de çi Zaxo bî çi Dihokê bî çi cihê dî bîtin li dewrûberê di bajêr re û deverê çiyayî û deverê dûr dest wextê xilas bîtin dihêne di nav bajêr re dest bi dabeşkirinê kin gaza spî li wan ciha û demîn te ber ser wê rêja têtin. Çendî rêje zortir bigihîte destê me, me çi arîşe di dabeşkirina gaza spî de nînin. Arîşa me di nebûnê de ye an jî di kêmhatinê de ye. Egerê dabeşnekirina gazê jî di demê xwe de, bihayê gaza spî li bazarê bilind bûye. Bermîla gaza spî bihayê 155,000 dînaran tête firotin. Ev e jî bûye cihê dilgiraniya xelkê Dihokê. Gelek ji hevwelatiyan jî şiyanên kirîna bermîlekê nînin, belku dolkên 20 litrî dikirin. Ya giran e, haliyan giran e erê walla. Gavê vê gavê hindî bite erzan bit bi xelkê çêtir e bo me jî çêtir e. Ba 140 hezara bermîl pazî xwe nêbikirî 150 hezara firoşî 55 hezara. Heke hikûmet tewzî ket hikûmet tewzî ket gazê dê te xwarê. Teqrîben teqrîben her bermîl 30,000 dê cêve bin. Di van salên du mahê de şegerê dabeşnekirina gaza spî û bilindbûna bihayê wê di bazarî de gelek ji hevwelatiyan berê xwe daye darbirînê û bi taybet jî xelkê gundan û ziyanên mezin geştîne daristanan. Her çend e çendîn merc bo birîna daran hatîne danan û çendîn kes jî hatîne girtin û rewanekirin bo dadgehê, lê kontrol ser nehatiye kirin. Jîngeha Dihokê jî dixwazît hikûmet gaza pêtivî li ser hevwelatiyan dabeş ket û xelk jî harîkar bin û daristanên xwe biparêzin, ji ber ku metirsiya ji navçûnê li ser daristanan peyda bûye. Vê dumayîkê yanî tozbarîn gelek ya ya bûye diyarde li def me. Yanî menteqe jî beref hindê ve çitin ku fe'len biyanbûn peyda bite. Lewma ez bêjim yanî dê fe'len kartêkirineka êkser dil deverê ête kirin. Em ê ber xwe deynê yanî heker sal bo salê ev darbirîne bi vî şêwazî bitin xelkê me yanî bi hezarata dar bête birîn rojane dê welê êtin fe'len menteqe dê karîtelê peyda bitin. Jîngeh milkê giştî ye û parastina wê erkê her hevwelatiyekê ye. Lê gelek hevwelatî ji neçarî dibine egerê têkdana jîngeha xwe. Tometbar jî di vî babetî de Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Ji ber ku di van salên du mahiyê de xemsarî di dabînkirina gaza spî bo hevwelatiyan de kiriye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.